Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji Riyadu Salihînê di behsa tişta rind û qenc ku mo hejê dikê dilê mo yî pê ve ye, mo wî di riya Xwedê de mo xerc bike di behsa wê de ye. Babu haqqi zewci alel mar'ati. Em ya ma xwend. Ya na ew sêna ma babul wasiyeti bin nisa. Xwedîkirina zar û zêçan me xwend. Înfaqa tiştê rind ku mo hejê dikê, mo wî di riya Xwedê de bidê. Xwedê Teala wiha dibêje di sûretê Alî Îmran ayeta 92 Bismillahirrahmanirrahim Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun Hûn nagihîne qenciyê, hûn qenciyê bi dest naxin, xêra mezin hûn bi dest naxin heta ku hûn xerc bikin wî tiştê ku hûn jê hez dikin, ji wî tiştê ku hûn jê hez dikin. Yani tişta ku dilê wê pê ve ya heta ku hûn wî hezê nekin hûn nagihîne xêrê. Mesela ez ê vî çaketê xwe ez ê bidim, te ji xwe ev çaketê min kevn bûya, dilê min jê maye, dilê min jê sar bû, ez bêhtir ez ê wî bidime yekî û ez ê yekî xwe yî nû yî bikirim. Heta ew jî xêr e. Lê xêra mezin dixwaze hê ku yî nû e, hê tiştek pê nehatiye, dilê te yî pê ve ye, keyfa te zehf ji vî çaketê te re tê, ew wî çaketî bide. Wî tiştê bide bi xêr e. Yani ya xêra mezin ew e. Hatiye kevn jî ev ê ku ev saleke te şixulanî tu wê jî bidê xêr e. Li binê tu ê nû hê ê ku dilê te pê ve zehf meyla te û dilê te bi ser de tu wî bidê hê bi xêrtir e. Di ayeteke dinê de Quran de ya eyyuhellezîne amenû enfîqû xerc bikin, binfiqênin, bidin min teyyîbatî ma kesebtum ji wan tiştê paqij û temîzê ku we bi dest xistiya. Yanî tiştê ku we bi dest xistî ê paqij wê temîz nê kevin. Ê beredayî, ê bêxêr. Wa mîmma exrecna lekum minel arzî û wî tiştê ku me ji we re ji erdê hê şîn kiriya, dexla, fêkiya, şînayî, tiştê ku ji erd ji we re şîn dike, me ji we re ji erdê derxistiya, ha ji wana jî bidin. Wa la teyemmemul xebîse qesda ê pîs, ê kêm, bêqîmet qesda wî nekin, minhu jê ku tunfîqûne. Yanî ê kêm neçin wî nedin. Dewama ayetê dibêje, Hûn bi xwe hûn qîma xwe pê nayên ne ku hûn çavê xwe jê re bigirin. Yanî ku hineka dabane we, we bi xwe we qîma xwe pê netanî. Ne ku tu çavê xwe jê re bigirî ew netê na. Lê wekî ku tiştê ku tê ji xwe re negirê êna xwe wî jî nede xelkê. Tişta baş bide, tişta qenc bide. Mesela ayet ev a, Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Deka mêzin li pey de ashabiya çawa biya Qur'anê dikin. Qur'ana ku nazil dibû, ayetê ku nazil dibûn bê çawa êdî tetbîq dikirin û bi kar tanîn. Ava êdî em ê nimûneke wê em ê bêjin. Enesê kurê Malik Xwedê jê razî bê dibê. Kana Ebu Talhata ekser el-ensarî bil-Medînetî malen. Ev Ebu Talha li Medînê malê wî ji yê hemû kesî ê ensariya zehftir bû. Min nexilin ji alî baxçeyê xurma û darê xurma ve. Ev Ebu Talhata zehf zengîn bû. Malê wî hebû, darê wî xurma, baxçeyê wî xurma. Ji ensariya bêhtir. Wa kana ehebbu emwalihi îleyhi Beyruha. Malê wî ku zehf hejê dikir û dilê wî pê ve bû, Bey Beyruha bû. Beyruha. Beyruha. Erê Beyruha. Beyruha. Wa kanet mustaqbilet el-mescidi li pêşiya mizgefta pêxember bû. Wa kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yedxuluha cana pêxember diçû nav wî baxçeyê xurma. Wa yeşrebu dibexwar min ma'in fîha tayyibin aveke xweş tê de bû kehnîka avê, çaveke avê tê de bû ava wê dibexwar. Beyreha erd e seyda. Hay weka niha weke ku bê şêwla. Bele seyda. Weke ku bê Mexerê. Mexerê wilo deverek bû yanî navê navê erdê wî bû. Weke ku bê belê basî ya. Bele. Ha wilo. Pêxember jî gelek cara diçû nav wî baxça û ava wê dibixwar. Qale Enes, Dibê felemma unzilet hazîl ayetu çi zemanê ev ayet nazil bû ji pêxember re got bêjê çi? Len tenalul birra hetta tunfiqû mimma tuhibbûn. Hûn nagihêne birrê, hûn nagihêne qincî heya wî tiştê ku hûn hejê dikin û ku hûn nekin, hûn xerc nekin. Hûn nagihêne qenciyê. Ayet wilo dibêje. Êdî ca Ebû Talhata, Ebû Talha hate ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam feqale got ya Resûlullahî înnellahe tebareke we teala Xuda tebareke we tealayê bilind û mezin yeqûlu dibêje len tenalul birra heta tunfiqû mimma tuhibbûn Xwedê gotiye heya tiştê ku min hejê dikin dilê we bi ser de ye hûn nedin û nagihêne xêrê. Ayet wilo dibêje, Ve inne ehebbe emwalî îleyye, malê min î zehf ku dilê min î pê be ye, ez hejê dikim Beyruh e. Ev baxçê min î Beyruhayê ye. Ve inna sedeqetun lillahî, ev jî ez dikime sedeqe ji Xwedê re, ez dikime xêr. Ercu birreha, ez hêviya xêra wê dikim. Ve zuxreha, û zexîra wê, kara wê li cem Xwedê. Feda'ha ya Resûlullahî heysu arakallah, Xwedê Teala çi bi te da dîtin ya Resûlullah min teslîmî te kir tu wê bide wana. Ez ji Xwedê re dikime sedeqa teslîmî te dikim tu wekîlê min î bê Xwedê çi bi te baş da dîtin tu jî li wê derê mesref bike. Feqale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bexin weke Baxin yanî weka ev xêreke mezin a. Baxin ev bax weke kelîma gobê çiqa baş e. Zalîke malû rabîhun ev malekî zehf bi bereket û bi xêr a. Û weqet semî'tu ma qulta, Pêxember got min bihîst, temam tişta ku te gotî min fêm kir. Wa innî ara, ez dibînim en tec'ela fil aqrebîn, ez dibînim ya baş ew e ku tu bî malê xwe li nav aqrebayê xwe tu mesref bikî. Ê feqala Ebû Talhata got ef'alu ku naxwazê kim ya Resûlullahî. Feqesema Ebû Talhata fî aqaribihî, nav aqrebayê xwe û nav. Kuramê xwe, zarwê amê xwe li nava bela. Ew baxçê xwe yê xurma ê qenc ew bû, ew da wan. Ê kam wilo dikin? Wilo nakin. Heta deydî dewama vê hedîsê di kitabine di rîwayetine dinê de êdî ew Ebû Talha tê nav baxça, nav baxçê xwe yê xurma dimêzênî ku pîreka wî ya di nav de ye. Xilas ev hedîs tenê bû. Tê dimêzênî ku va pîreka wî yê di nav de ye. Ji pîreka xwe re dibêje dibê êdî ji nav derkeva. Dibê firax miraxê me tişt miştê me ji nav derxa. Dibê ma xêr e. Dibê ev baxçe dibê neyê me ye. Dibê êdî kî me tê de nîne. Dibê ji nav derkeva. Pîreka wî jî li wê dirê îş mîş li kar dikin nav baxçe ne. Ji pîreka xwe re got ku derkeva ku hal mesele ew e ku min ji bo Xwedê ku min kiriye sedeqa. Pîreka wî got çi? Got te tîcareteke xweş te bi Xwedê re kiriye. Te tiştekî baş te kiriye. Mele pîreka wî jî, pîrekiya sahabiya jî wilo bû. Ê ku ka niha tiştekî wilo niha çêbibe. Li mesela zilamek rezekî xwe bide birayê xwe, aqrebayê xwe yan erdekî xwe ya çêleke xwe ya wilo tiştekî bi qîmet ya ereba xwe pîreka wî, zarwî wî wê serî wî de Pit-pitê bikin û yê bela xwe lê din û ma te çima da û te çima halo kir fil de min ya pîrek tiştekî wilo qenc bike zilam wê pê de biqeydê yanî ha ew wilo ne û ew em e wilo ne. Ma bes e bê. Minakê ji xwe. Di behsa ku hûn emrê malbata xwe bi îtaiya Xwedê û tiştê qenc bike. Bela me vê jî bêjin. Xwedê Teala dibêje di sûretê Taha ayeta 132 de We'mur ehleke bis-selatî westabir aleyha Emrê malbata xwe, zarok û kufletê xwe bi limêjê bike. Westabir aleyha û li ser vê emrê jî sebir bike. Li ser vê limêjê jî sebir bike. Yanî tê emrê wa bike. Divê ku êdî biya te nekin. Nebe wala êdî min got, got, got biya min nakin naxwaze dev ji wa berdim. Tê li serê sabir bike. Tê her tim tê emrê wa bike, bilmêje. Naxwe dibe wala ma min çi ji wa ye. De bila ji ber xwe bikin, ma bîr nabin. Yan min carekê du cara min ji wa re got, êdî ez westaha, ez betilî mû bi zimanê min ve hatine nema ji wa re dibêjim wilo nîna. Gerek ji wa re bêjin. Ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum naran weqûduha nnasu wel hîcaretu Gelê ehlê îmanê xwe. û ehl û malbata xwe muhafaza bikin ji wî agirê ku pêketina wî agirê cehnemê ye, Sûretê Tehrîm ayeta şeşan. Naxwe hûn ê xwe çilo ji agirê cehnemê muhafaza bikin? Hûn ê îtaiya Xwedê bikin, emr û nehiyê Xwedê pêk bînin. Ê hûn ê ehlê xwe çilo ji agir xilas bikin? Tê emrê wan jî qencî bikê, ava te malbata xwe te ji agir xilas kir. Na wî de wela ma min çi jê da, biya min nakin, vir de wê de nîna. Ma naxwe zarokê te agir bi mala te ve bikin. Û tê çend car ji wan re bêjê, gava biya te neke tê bê te bi ji wan biqerê, bila agir bi malê ve bikin. Bide zaroka te dirajî agir, agir bi va marşika ve, bi va doşeka ve, bi malê ve agir dikê. Dirajî agir dikê. Kurê min wilo neke agir pê ve neke, biya te nake. Du cara sê cara kurê min wilo neke biya te nake. Tê bêjê wek te korîma te kiriya ez ê te bişteqerim. Mewlûd kê? Na welatê herê tê şîngênê jê bênê. Tê ku gurî ji ber çavê wî herê û tê wî çeqmeqê wî agirî ji destê wî derxê. Tê lê bide, tê pê de bixeydê. Ê li mêjê jî eynî wilo ye. Gava keça te xwe nenoximand ji bo wê jî lê bida, xwe pê de bixeydêna. Keça min xwe binoximêna, bi van şan mala dernekeve derva. Keça min a tekî kirasekî li xwe ka. Du cara sê cara jê na wela ez wilo nakim. Bi ya te nake ê ya dev jê biqerim. Niha dev jê neqerim. Dika bila keça te xwe bavêje nav agir de. Bila keça te agir bi xanî vekê. Bê ma tê du cara sê cara jê re bêjê û bi ya te neke tê dev jê qerê. Na, dev jê naqerê. Ê na xwe wadê ku xwe û te avêt agirê cehenemê jî gere tu wilo tu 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 li ber rabê û tu pê de bixeynê. Lê di hedîs derheqê wê de hale gotiye, Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê qale bê Hesenê kurê Elî yanî neviyê pêxember hê zarok bû Xwedê ji wan razî bê rahişte xurmekê ji xurmê zikatê. Xurmê zikatê a li wê dirê bûn a li mizgeftê bûn xelkê anîbûn malê xwe yê zikatê danîbûn li ba pêxember deqene pêxemberê me li feqîra bela bike. Ev Hesen jî hê zarok e piçûk e rahişte xurmekê kire devê xwe de. Pêxember jê re got kix kix wê bavêje. Ma tu nizanî ku em sedeqa naxwin, em zikatê naxwin. Tu dî zikat li pêxember û seyîda û silala pêxember, li nesla pêxember, li zarvê pêxember naçe. Heta qiyametê jî wilo ye, zikat li seyîda naçe. Êdî mezin zarokek jî wiraşte xurmeke zikatê xwar, pêxemberê me ji qirka wî derxist ku bavêje ji devê xwe. Êdî niha wehdê ku Seyîd dewleta Îslamê hebe, wê ji xwe ji vî malê xenîmê, ji malê sebiyê, ji xezîna Îslamê wê hinekî behra we veqetênin. Ê wextê ku îdî ane dewleta Îslamê nîne ku vê malê sebiyê hinekî bidine wane, êdî niha zikat li Seyîda diçe. Ji Ebû Hafs Umrê kurê Umerê kurê Ebû Seleme Xwedê jê razî bê Ebdullayê kurê Ebdulesed ew jî Kurheliyê pêxember e. Ev Ebû Hafs Umer dibêje, Kuntu gulamen, ez zarokek bûm, di dawa pêxember de ez mezin bûme, yanî diya vîna pîreka pêxemberê me ye. Ev jî kurheliyê pêxember e. Wa kanet yedî tetîşu fis-sehfetî, li ser sifra xwarinê, li ser sêniya xwarinê destê min çû wir, geh min ji wir dixwar, geh min ji vir dixwar, yanî min ne ji tehma xwe dixwar. Hema destê min li nava sênîkê digera. Feqale lî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember ji min re got, Ya xulam, ey kuriko, semmîllaha, navê Xwedê bêje. Gote xwar bi navê Xwedê bixwe. We kul bi yemînîka, bi destê xwe yê rastê bixwe, we kul mîmma yelîka û ji dehma xwe, ji aliyê xwe ve bixwe, ji dehma hevalê xwe nexwe. Dibê meselen bi zarokatî pêxember ev şîret min kir. Îdî fema zalet tilke te'metî ba'do pey wê re heta mirinê jî ew bû şeklê xwarina min bi vî şiklî min wilo xwarin dixwar. Meselen zaroka lazim e gava xeletî kir em wî bielmênin. Dîsa ji kurê Umer Xwedê jê razî bê qala dibêje min ji pêxember aleyhîsselatu wesselam bihîstî qulu kullukum ra'in hûn hemû şivan in we kullukum mes'ûlun an re'iyetihî hûn hemû ji wayê ku di bin emrê xwe de ne hûn ji wan mes'ûl in hûn hemû şivan in keriyê ku di bin destê we de di bin emrê we de ye hûn mes'ûlê ji wan in hûn berpirsiyarê ji wan ne. Mesela. El Îmamu Ra'in, Serokê Dewleta Îslamê, Xelîfeyê Îslamê şivanek e. We mes'ûlun an re'iyetihî, ji re'iyeta xwe, yanî ê ku di bin emrê wî de ne, yanî ji miletê xwe î mes'ûl e. Gereka guhdarê wa bê. We recelu ra'in, zilam jî şivan e, fî ehlihî, di malbata xwe de, li ser zarokê xwe, li ser pîreka xwe şivanê wa ye. Gereka heq û hiqûqê wa bidê wa, diyaneta wa, dînê wa şanî wa bikê, emrê wa marûf bikê, nehiya wa ji munkerî bikê. Ve mes'ûlun an ra'iyetihi mes'ûlê ji wê şivantiya xwe ya. Wel mer'etu pîrek jî ra'iyetun şivan a fî beytî zewciha di mala mêrê xwe de pîrek şivanê mala mêrê xwe ya. Ve mes'ûletun an ra'iyetiha û mes'ûlê ji wê şivantiya xwe ya. Gelo guhdarê mala zilamê xwe bê, guhdarê zarokê zilamê xwe bê. Zilam diçe şixulê ney mala pîrek lazim e guhdarê malê bê, guhdarê zaroka bê. Wel xadimu ra'in xizmetkar jî şivanê di malê seyîdê xwe de ya. Meze xizmetçîkî yekî hebê wî şixulênê bi heq dibê were xizmeta mala min bika û mal û milk û filan teslîmî wî kiriya û dibê tê guhdar bê. Êna xwe ev xizmetkar gereke di malê seyîdê xwe de xayintiyê neke û mesûlê şivantiya xwe ya. Naxwe fekullukum ra'in we mesûlun an ra'iyetihi hûn hemû şivan in û hûn hemû mesûlê şivantiya xwe ne. Dîsa ji Emrê kurê Şueyb wî jî ji bavê xwe wî jî ji kalê xwe qale dibêje bê qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem murû ewladekum bis-salatî emrê zarwê xwe bi nimêjê bikin wa'dê ku 7 salî bin. Wehum ebnau seb'i sinîna. Wadribûhum aleyha ji bo nekirina nimêjê jî li wan bixin wehum ebnau eşrin wextê ku 10 salî jî bin. Meze di hefta de em ê emrê wan bikine bi nimêjê. Mane wê çi ya? Got bû heft û nekir em ê vê bike. Ê heta di hefta de dikaribe pê bidê kirin gereke beriya wê di pênca de di şeşa de di 5 saliya wî di 6 saliya wî de tewî eliman dibe. Ê ku bû heft heta niha nekir bê di hefta de ji nû tu bê bike. Ê li xwe nû nizanê. Heta êdî hêdî hêdî tu wî bielîmî ji salekê tê veçê. Ava êdî bû heşt. Salekê wî li wê derê şewitî bê nimêj derbas bû. Weke niha tê dibê zaroka me di hefta de mektebê qeyd dikin lê beriya wê tê di pênca şeşa wan de diçe çi? Dibê pola dayikê, ana sinifî, anaokulî. Çima hûn dişênin zaroka piçûçik? Hûn wê sibê wê şeveqê berf û baranê şiriyê wî wî dişêne mektebê. Zaroka xwe jî 6 salî 7 salî gereka em wî rakine nimêjê her pênc nimêja pê bidine kirin wî bielmînin. Lê belê gava car carna nekir em lê nadin. Û gobû 10 salî û şûn dew nekir em ê carna ji bo wê em ê şeqamna ji em ê lê din. Û weferrîqu beynehum fil medacî û di 10 salî û şûn de jî cihê wan je veqetên bila di berê hev de nerazin. Yanî zarokê xwe wa di berê hev de nerazin du kurik, kurik û keçik ya du keçik di berê hev de nerazin bila li hêfa wa veqetandî bê. Ha doşekê wa bila direk hev de bin. Lê her du yê ne di binê yek li hêfê de, ne di binê yek betaniyê de. Bila medaci, bila je veqetandî bin. Ji Ebî Sureyya Sebretê kurê Me'bedê Cuheynî Xwedê jê razî bê qale bê qala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Ellimu s-sabiyye s-salate li seb'i sinîn Ji bo 7 salî zarokê xwe bielînin mêjê û ji bo mêjê jî li wan bixin îbne eşere sinîna wextê ku 10 salî jî bin ji bo mêjê nimûnê li wan bidin. Erê. Lê belê ne lêdaneka bi şiddet, ne lêdaneka wilo dijwar, lêdaneka wilo sivik bi wilo weke tirsekê jê re çêbibe. Wa axiru da'wana an elhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev ba hemd û pesna ji Allahê Rabbil Alamin.